Go go hebû go sê çar qîzik hebûn go çûne çolê heşika. Go çûne çolê heşika go heya keçikê ji vegeriya rebenê hate malê û go go keç rebena keçikê hate malê go bêj diya xwe bê ka çikê zê bi rê de bixwin go hevalê dev jê qeriyan û çûn. Go çûn go jinikê çû heşikê xwe dane hevdî teva heşikê xwe dane hevdî go kete ber piştiyê xwe go bîne malê go morkê bin qirkayê qetiyan. Go morkê bin qirkayê nakê qetiyan go jinika reben go ka dê çi bikim go yek tev dane hevdî go yek ma. Keçikê go ez nêwîrim heme malê ji diya xwe. Go raşe darikî go li tehtê xebitî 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 go rabû go rend go morkayê kete xwarê. Go go Allah dîro me pey vê morkê. Go kete pey morkê go rabû çû go brao go derî bivekê go wa tev me wî jin. Go yek vekê go wa tev nizam çi go ror hasilî go çar derî vekin go wa tev ji malê dinya ye. Go yek vekê go wa nexweşekî li wira wa di nav destek li vîn de ye û wa tenê wa li wir e û hema mêş û mahol in lê datînin. Go rabû ser xwe go raşe ya malekê baweşîn ser kir û ew kir go vera mêş lê daneyî. Go rabû go zilam çavê xwe vekir go wa li ber seriyê go çi keseke go wela ez jê me ez jê weke ez hatime bi Xwedê me ji rêya xwe ketime ez vê derê qevdî me. Ê go temam go de go tê qîma xwe min bîne go a ez ê qîma xwe bi te bînim. Gotin ke me kir xwe go vazê hema bajêr ka bê dilê te çi xweş ez ê ji te re bînim. Go rabû go ji go tê çi ji min re bîne go eynikê ji min re bîne û meqeseke min bîne û kevirekî min bîne û ez ê te jê go ke tê çima jinikê ez ê cila ji te re bînim go na na tu va nakê bîne tu feqîr e perê te tune. Go rabû çû raveanîn go raşte çû raşte firaxikê xwe û hema go ew kir go raşte firaxikê xwe çû kete kêleka deriyê hewşê û giriya. Go giriya go bi meqesê ket ewkê xwe ber xwe şokê ber xwe jê kirin û bi eynikê jî li xwe rend û kevir jî danî ber xwe go wavîte ser xwe go hevalê min hatine heşika û heya çûme malê min gote tiya xwe ka tiştekî û ez ser hevalê xwe şaş bûm. Ez vê ketime binê vê meewkê û li nav va nexweşa ez geriyam, vê hundirê ez geriyam ew qa xwarine û tiştin û raşt e ku ewkê bide qirka xwe. Got zilêm got nişt. Got zilêm xwe çekê qirka destê got were bê çiya tu were lê de dê û bavê te be ez me mala dê û bavê te jî. Got rabû raşt e destê keçinikê got anî got destek cil lê kir û çû bire bajêr got tiştê dilê xwe jinikê re kirî û got da pêşiya wê got çûne mala bavê wê. Got çûne mala bavê wê nake got qederê heftîkê li wê dirê men got hatin got hatin got got mehekê got salekê li balê me got xwe teala dergûşekî dayê. Got xwe teala dergûşekî dayê Got rabû ser xwe got gote bazilamê xwe got zane got çi got sê çar xulama bi min re kar bike ez ê heme mala bavê xwe. Got çû got raşt e ez sê çarek pê re şan got çûn li wanakê bû şev û her yekê lalîkê rûniştin got zilam got got ew eyrî rûniştin got zilam jî eyrî rûniştin. Got çû zilam çû got here ba wilo here li wê dirî li balê ew jî rûnê got jinikê ew kine got jinik tirsiya Ku ka qirtikî bavê migê min û heyra zê hema heya zê me derve wer min nivê qeyê bireva. Go çû de vê derê go qetir ji nigê xwe vekir û baz da çû. Go çû go jinik winda bû go ji tirsa wa re go li wan bû şev go ji tirsa re go ê êş û mişê xwe ka wê ka bê çi kir rebena. Go rabû go bû şev wa neke go hat bû şevek go hatim zilam hatine malê go gotinê go ka te pîrekan bû kurê de teslîmî dê bavê kirin go a go go birin go a go heftiyek du heftî hat man go min dî gola dem dê ez ê hem pîreka xwe bînim go hat go pepo ka pîrek go hate mala neke go ka pîreka go ka pîrekan kudê ka berê qabilê min heyra min hene malê bes e go pîreka çi Ku qey pîrekan min xulamê min nanîne vê dirê ku na wella heyra me kesek nedîtiya. Ku çawa go ne min xulamê xwe pê re şande pîreka xwe û kurê xwe şandê go na bi xwedê heyra kes nehatiye mala me. Go rabû ser xwe go hate malê go hatin gotine xulama go kanê pîreka min. Ku heya Xwedê ji te bê veşardin ji Xwedê nayê veşardin. Xwedê pîreka te me bû şev û em rûniştin her kincîkî rûnişt û pîreka te tirsiya û pîreka te reviya û çû. Ma raşt te re. Ê got çima we nehat pêşî ji min re negot ka kurê min got got me newêribû bêjin. Rabû ser got hey got çû serê wane kê jê kir got jinik jî got jinik jî ew jinî jî hat. Û çe gundekî wilo çe devê go wilo ber gundekî go wa şivanekî lo dibê şivano dibê çiye dibê çiqat pere bixwaze ji te re lê hema got karekî bide min û goştî wî jî ji te re. Got zilam dibê na na ez ê pera ez ê bê pere me te dibê na na ji te perê te jî û karekî bide min û goştî jî ji te re. Got goştî nakê dayê û eyarî nakê xist serê xwe û hat. Ku hate mala bavê xwe û ku hat bi wê dirê ku zilam jî hatiye wir. Ku xulam jî yayne divê yanî ka îfadê xwe bidin bê mesele çi ya. Got min dî got temam e got min dî got wela me wiha kiriye wiha kiriye got cem dî jinikê got bisekine got ji dora me got dora me got min dî got di hara keçelê pîse bi guhê got kes kes nizane got ji tu biştexila. Got heya ez ê biştexim got rabû serî û binî got hêla wa nake got. Got hêla bi zilamê xwe got gola çû serê xulama jê kirin û kurê xwe kur jî ji xwe çû û serê xulamê xwe jê kirin û hat jinika xwe anî û hate malê û ji xelas û serê we sax.